Bînerên hêja niha kovara The Cradle îro raporek belav kiriye dibêje ku dibe şerê li Siweydayê bi hêsanî neyê sekinandin. Çimkî tişta li wê derê çêdibe ne şerekî di navbera Durziyan û hikûmeta veguhêz de ye. Ew şerekî navneteweyî ye. Bêhtir îşaretê wê yekê dike ku Tirkiye û Îsraîl di nava wê de ne û bi vî awayî şer li wê derê gur dibe. Siwêda jî navenda wê ye. Çima? Em niha ji we re şîrove bikin. Îsraîl dixwaze xeteke bazirganiyê li Rojhilata Navîn çêbike di Sûriyê re derbas dibe. Li beramber wê Tirkiye jî dixwaze riyeke bazirganiyê çêbike ku ew jî di welatên Rojhilata Navîn re derbas dibe, berê xwe dide Ewropayê. Her du proje niha yanî hevrikiyê bi hev dûre dikin û yek li dijî adinê ye. Ji ber vê çendê Tirkiye piştgiriya hikûmeta veguhêz a li Sûriyê dike, Îsraîl jî piştgiriya Durziyan dike. Çima Siweyda? Ji ber çi? Projeya Îsraîlê ya ku em qal dikin ji xwe ji Îsraîlê derdikeve, diçe Colanê, tê başûrê Sûrî, tê Siweydayê ku îro roj dixwaze Siweydayê bi dest xwe ve bîne bi piştgiriya Durziyan, diçe Tenefê, diçe Dêrezorê, tê herêma Bakur û Rojhilatî Sûrî, digihêje Rojavayî Kurdistanê, piştre derbasî Başûr dibe û dire nava erda Iraqê. Ev projeya Îsraîlê jê re dibêjin Korîdora Dawûd. Li gor lêkolînên ku derdikevin û beriya niha jî Îsraîlê nexşeya wê bilind kiriye. Riya geşpêdanê a Tirkiyê çi ye? Ew ji Tirkiyê derbasî Iraqê dibe, digihêje Busra, perava Faw û berê xwe dide welatên Kendavê û ji wir tê gotin dê berê xwe bide Ewropayê. Yanî Tirkiye û Îsraîl niha li ser wê yekê şer dikin kî bibe deriyê Ewropayê û kî bibe welatê sereke di Rojhilata Navîn de. Siweyda jî deriyê vê yekê ye. Niha Tirkiye dixwaze Îsraîla Îsraîliyan û Durziyan di Siweydayê de bi bin bixîne ji bo ku projeya wan a bazirganiyê dorpêç bike. Îsraîl jî dixwaze li Siweydayê bi ser bikeve çimkî Siweyda deriyê vê projeya wê ye û dixwaze xwe bigihîne Rojavayî Kurdistanê ku ew jî li ser sînorê Tirkiyê ye û Tirkiye vê li ser xwe xeter dibîne. Ji ber vê çendê niha şerê li Siweydayê tê kirin aliyek Tirkiye ye ku hikûmeta veguhêz a li Sûriyê temsîlayê dike û li aliyekê jî Îsraîl e ku Durzî temsîla wê dikin. Ji ber vê îro roj guman hene ku şerê li Siweydayê bi hêsanî neyê sekinandin û neyê rawestandin. Çimkî du projeyên du dewletan hene ku dixwazin bi riya şerê li Siweydayê bi ser bixînin yan jî bigihêjin encamek. Lê di vir de pirsa ku derdikeve. Dê rewşa Kurdan di nava vê hevkêşeyê de çawa be? Ji ber Îsraîl dibêje ku wê wer aliyê Rojavayî Kurdistanê ango korîdora wê di wir re derbas dibe. Ji xwe li vê derê jî Bakurê Kurdistanê ye ku Tirkiye lê ye. Ev proje her du jî diçin Başûrê Kurdistanê ji xwe li ser sînorê wê digihêjin hev û bi vî awayî pirs li ser qedera Kurdan têye kirin. Wê Kurd çawa riya xwe hilbijêrin û karibin di vê qonaxa hestiyar û zehmet de siyasetê bikin.